Li gorî encama hilbijartina 14 Gulanê, HDP ya bi navê Partiya Çepên Kesk beşdarî hilbijartinê bûyî, li gorî hilbijartinên 2015 û 2018 rêjeyeke berbiçav ya dengê xwe kêm kirine. Polîtîkaya HDP'ê ji aliyê civakê ve rastî bertekên berfireh hat. Siyasetmedarên HDP'ê jî gotin ku ew kêmasiyên xwe qebûl dikin û dê HDP'ê ji nû ve birêxistin bikin. Parlamenterê berê yê HDP'ê Îmam Taşçıer dibêje bi salan e ji aliyê desthilatê ve zext û zordarî li HDP'ê tê kirin. Lê belê bi encamên hilbijartinan jî derket holê ku di polîtîkaya HDP'ê de jî gelek kêmasî hene. Gerek HDP were ser 30 sal berê fikrê xwe yê 30 sal berê. We ew fikrê xwe 30 sal berê çi ye? Ji bo xatirê Kurdistanê em bê azadî, ji bo xatirê Tirkî demokrasî xwestine. Yanî ev azadî em karin bêjin statû. Navê wê em pir pir karin zêde bikin. Ev vana ku dernexe pêş ji bo Kurda û ji bo Tirkiyê jî demokrasî dernexe pêş, HDP bi serketina wî zehmet e. Di vê pêvajoya ku nû dest pê dike, kongre ew ê nava di meha de, di meh û nîva de kongre çêbin. Civîn vêga hene çêdibin, beşdarê civîna dibin. Di vê kongreyê di van civîna de ew ê vana derkevin pêş. Beşek ji siyasetmedarên HDP'ê radigihandin ku ew dê li aliyê ti hevpeymanekê cih negrin û dê rêya sêyemîn bibijêrin. Lê bi encamên hilbijartinan re derket holê ku polîtîka rêya sêyemîn jî neçû serî. HDP xebatên ji nû ve birêxistinê dane destpêkirin. Şîrovekarên siyasî dibêjin ji bo çareseriyê divê Kurd bi civaka Tirkiyeyê re jî li hev bike. Yanî ez zêdetir ew damara kurdî da di HDP'ê de paşveçûnek nabînim. Yanî ew damara kurdî hê jî dewam dike lê belê lê belê polîtîkayê wan şaş in. Yanî evan polîtîka gere bê guhertin. Li gor realîtaya civaka Tirkiyê, li gor realîtaya civaka Tirkan gere ev polîtîka bê guhertin û bi gavkî lezgîn. Bi gavkî lezgîn êdî wexta însanan û şerê çekdarî û ewan ewane hemû qediya, em mecbûr in bi hawayekî bi nûnerê vana re ronin li hev werin. Bir eleştiri ve Li gorî siyasetmedaran heta ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê pirsa Kurd neyê çareserkirin, dê pirsgirêkê din jî neyên çareserkirin û heger ku HDP jî li siyaseta Kurdistanî vegere, dê zêdetir piştgiriya Kurdan bigire û bibe aktoreke bihêz. Hin siyasetmedarên Kurd dibêjin, heger HDP bixwaze bihêz bibe, divê bandora çepên Tirkan li ser xwe kêm bike û bandora xwe li ser çepên Tirkan zêde bike û li gel vê yekê HDP li siyaseta Kurdistanî vegere. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.